Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku li pey şop û rêça wan bimeşin heya roja qiyametê. 24 ê meha Mijdarê ji sala 2016 a roja êvara înê, roja pêncşemê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê. Em vê dersa he dixwênin ji sûretê ji Qur'ana pîroz ji sûretê Taha ayeta 77 hetanî înşallah 98 em ê bixwênin. Dîsa jî bi çawa di serê sûret de Xwedê Teala behsa Hezretî Mûsa ji me re dibêje, hê mesela Hezretî Mûsa îro jî berdewam e. Di mesela wî de gelek ders û îbret hene. Û me got Xwedê Teala behsa Hezretî Mûsa û behsa Hezretî Harûn û birayê wî û qewmê wî Benî Îsraîlî zehf di Quranê de tekrar kiriye. Di vir de jî hikmeteke îlahî heye, gelek ders û îbret hene. Em ji xwe re guh lê bidin. Îro jî wê behsa ku Xwedê Teala ji Hezretî Mûsa re gotibû ewil Hezretî Mûsa qewmê xwe Îsraîlî ji zulma Firewn wan xilas kir û baz dan ji bajarê Misirê derketin çûn ku tana behr ji wan re qelişand. Kulîlka û dani bere Kulîlka. Halo qey xuya nake? Nase. Hinekî dî jî wird. Wê behsa ku Xwe Teala çawa behr ji wan re qelişand û Fîrewn û eskerê xwe jî dane pey wa û di behrê de xerq bûn, xeniqîn, behr li wan giha hev. Wê ji we re behsa wê kirî. Û behsa ku Xwe Teala ji Hezretî Mûsa re got were serê çiyayê Tûr û Sîna, ez ê li wê derê Tewratê ez ê bidime te. Û êdî pey wî re qewmê wî ew kirin. Ji golikê, ji zêr, zêr mêrê bi xwe re helandin û kirine heykelê golikekê çêkirin û ji wê golikê re îbadet kirin ku ev xwedayê me ye. Wê wê meseleyê wê ji me re bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve leqed evheyne ila Musa. Muheqeq me ji Hezretî Mûsa re me wehî şiyand, me got çi? En esrî bi îbadî. Ebdê min, îbadê min bi şev wan birê bike. Wan ji bajarê Misirê derxe bi şevê, ji erda Misirê ji ji ber Firewn birê bikevin. Û wextê ku hûn hatine ber behrê jî Fadrib lehum terîqen fil behrî Di behrê de ji wan re rêkê veke bi kopalê xwe. Tu kopalê xwe li behrê bixe, em ê ji te re behrê biqelişênin wek rêkê wê vebê rêkeke yebesen ziwa. Yanî behr xwe teala ji wan re wê biqelişênê û weke rêka zip û ziwa wê tê re derbas bibin. Û ya Mûsa, la texafû dereken, netirse ku wê Firewn bigihîje te, wê wan zetim bikin di rê de û wê we bigirin. We la texşa û netirse ku hûn ê di behrê de xerq jî bibin. Yanî bila dilê we yî rehet bê ku Firewn nikare we zetim bike, hûn ê ji ber Firewn xilas bibin û hûn di behrê de jî hûn ê bi selametî hûn ê derbas bibin. Welhasil li ser vê emrê Xwedê Teala piştî ku Xwedê Teala ji Mûsa re got ku îbadê min Benû Îsraîliya bi şevê derxe bi dizî bi şev wan birê bixe û herin ji Misrê derkevin û Hezretî Mûsa jî ev emrê Xwedê Teala pêk anî. Benû Îsraîlî hemî dane pey xwe û ji wan re. got û hemî kom kirin û bi şevê derketin ji bajarê Misirê. Firewn jî wa hesiya. Firewn hesiya feetbe'ehum Fîr'ewnu bîcunûdihî. Firewn tevlî eskerê xwe da pey wa. Watê ku Îsraîlî di behrê re bihûrîn derbasî wiyalî behrê bûn. Xwedê Teala ji Mûsa re gotibû, Ya Mûsa, behrê wisa bihêla ku palê xwe lê nexin ku careke din ez bikin. Got behr bila wisa vekirî bê, ew jî wê werin. Gava Fîrewn hat, mêzan ku Ben Îsraîlî di behrê re derbas bûne û behr vekiriya, rê ji wan re vekiriya, wan jî got em ê tê re derbas bibin, em ê xwe bigihîjin Îsraîliyan. Îdî Xwedê Teala dibêje çi? Fexeşiyehum minel yemmi ma xeşiyehum. Dibê behr li wan giha hev, behrê wan daqulpand, wan xeniqand, tiştê ku wan xeniqandî yanî tişta ku bi serê wa dihat bi serê wa dihat. Yanî behr li wan giha hev û wan tev bin av kirin. Wa azalla fîr'ewnu qewmehu. Fîr'ewn qewmê xwe ji rêya rast, ji riya Xwedê derxistibû. Mesela digot dev ji îbadetê Rabbê Mûsa dev ji wî biqerin, îbadet ji Rabbê Mûsa re nekin, werin îbadet ji min re bikin. Eva wa çi kir? Wa ji riya Xwedê derxist û we ma heda wan hîdayet nekir ba riya rast va bi ser de jî wan bire hilakê. Tevî Firewn ji wan re gotibû çi? Gotibû, Wa ma ehdîkum îlla sebîle reşadî. Ji riya rast pê ve şanî we nakim. Ji qewmê xwe re wilo gotibû, Ez ji riya rast pê ve rêke dî şanî we nakim. Riya rast riya min e ku ez şanî we dikim. Êdî xwe tane got na. Got Fîrewn qewmê xwe ji rê derxist û wan nebire ser riya hîdayetê. Veda qenciyek bû. Ew bi sala bû, bi sedsala bû ku Fîrewn Benûsraîlî li bajarê Misrê bi koletî wan dişixulan û îşkence û tehde û zilm li wan dikirin. Xwedê Teala rabû çi kir? Pêxemberek ji wan re şiyand ji nav wan, Mûsa jî ew jî Îsraîlî bû û wan ji zulma Fîrewn xilas kir. Xwedê Teala behr ji wan re qelişand. Îmam ne nîmeteke mezin e, xarîqul-adê ye, mucîzeyeke ji adet derketiye. Êdî Xwe Teala yê vê nimeta ku li wan kirî wê ji wan re bêje, Ya benî Îsraîl! Ey zarwê Îsraîlîno! Qed enceynakum min edûwîkum, Me win xilas kirin ji neyarê we. Me we ji Fîrewn xilas kir. Me çawa kir? Win bi selametî derbas bûn û Fîrewn jî çi bû? Me wî di behrê de xerq kir. Wazan erê. Qed enceynakum min edûwîkum we we'ednakum canibe tûril eymen. Û me çi kir? Me ji we re soz da li kêleka çiyayê Tûr ê kêleka çiyayê Tûr ê rastê me ji we re me got werin wî çiyayî em ê çi bikin? Em ê Tewratê bidine Mûsa. Û wextê ku hûn hûn xilas bûn xwarina we çi bû me çi xwarin da we? Wa nezzelna aleykum el menne we selwa. Me çi ji we re şiyand? Gezo. Wilo bi dara ve çêbê tiştekî weke helawê ye. Wek şîraniyekê ye. Me gezo ji we re şiyand û we selwa û me ji we re teyrikê goştê teyra sûsik. Goştê sûsika jî goştekî xweş e, bi lezzet e, qîmetlî ye. Yanî Ben Îsraîlî xwarina wan goşt bû û helaw bû. Gezwa ku bi dara ve çêdibe. Bi darê berûyî ve li çiyê, welatê ku çiya bê bi dara ve gezo çêdibe. Bi darê berûyî ve zehf çêdibe. Îdî Xwe Teala ji wan re her tim gezo bi dara ve dişiyan û goştê teyra ji wan re dişiyan. Me vê nimetê me ji we re me dişiyan. Ka kurmanciya wê bixwîne. Sond be me peyam da Mûsa ku bendeyên min ên Îsraîlî bi şev ji Misrê derêxê, vêca li deryayê ji bo wan riyeke ziwa bigirê. Fikar meke ku Fîrewn û leşkerê wî bigihên we û ji tu tiştî jî netirsin. Li hemberî vê yekê Fîrewn bi leşkerên xwe ve da pey Bi leşkerên xwe ve. Bi leşkerên xwe ve da pey şopa wan, vêca derya li wan hate hev, lê çawa li wan hate hev? Yanî bê ça li wan hate hev, bê bi çi hawayî li wan hate hev. Yanî. Fîrewn gelê xwe ji rê xist û ew nanîne ser riya rast. Gelî zarwên Îsraîl! Me hûn ji neyarê we rizgar kir û me li tenîşta rastê çiyayê Tûr civand da we û me gezo û sûsik ji we re anîn xwarê. Me ji we re soz dabû li kêleka çiyayê Tûr Sîna me gotibû em ê li wê divê Tewratê bidine Hezretî Mûsa û me Tewrat dayê da û me gezo û teyrê sûsika me ji we re şiyand. Kulû bixwin min teyîbatî ma rezeqnakum. Van tiştê paqij ku me kiriye rizqê we ji wana bixwin. Wela tetgew fîhî Di van ni'metê ku min li we kirin de, di van ni'meta de îsrafê, nankoriyê nekin, ji hed derbas nekin, înkara van ni'metê min nekin. Fe wextê ku hûn wilo bikin, Wexta ku hûn di vî ni'metî de hûn tuxyaniyê bikin, hûn ji hed derbas bikin, hûn şikrê wan nekin, hûn nankoriya wan bikin, feyehille aleykum gazabî, ew ê xezeba min bi ser we de were. Wê xezeba min nazilî ser we bê, we men yehlil aleyhi gazabî, kesê ku xezeba min bi ser de were, feqed hewa, ew ya ji rê derketiye, ew ya çûye hilakê. Anê. Naxwe mezin xwe tane bide dibêje çi? Fekulû bixwin min teyyîbatî. Tiştê paqij û temîzê helalê ku me kiriye rizqê we ji wana bixwin. Tiştê heram, tiştê qirêjî, tiştê bi zerar, tiştê ku me li we heram kiriya vana nexwin. Yanî misliman nikarê bê hema keyfa min çi xwest ez ê wê bixwim. Tu nikarî hema dilê te çi xwest tu wê bixwî. Tiştê ku xwe Teala paqij û temîz û helal kiribê rizqê me lazim em wêya bixwin. Ji wan nîmetên pak û xweş bixwin, ew ên ku me bi rizqînî daye we. Di derbarê wan nîmetan de zêdegavî û nankoriyê nekin. Zêdegavî, yanî gava xwe zêde navêjin û nankoriyê nekin. Vêca xezeba min dê li we bibarê. Ew kesê ku xezeba min lê bibarê, bêguman ew helak bûye. Ve innî legeffarun lîmen tabe ve amene ve amile salîhen summe ihteda. Xwe Teala dibêje ve innî muheqeq ez legeffarun ez guneha pir efû dikim, ez pir guneh bexşênim, ez guneha dibexşênim, ez efû dikim ji kê re? Lîmen tabe ji wî kesê ku tewbe bike ve amene û îmanê bênê, di pey îmanê re çi her tim me gotê? Ve amile salihan û emelê salih bike û sima pey re ihteda û li ser hîdayetê jî dewam bike heya mirinê. Nava Xwe Teala gunehê kê efû dike? Ê? Ez ji kê re ez xefar im, ez guneha efû dikim? Ê got taba. Tobe bike, poşman bibe. Be ya Rabbî ez poşman im, xwezî van guneha min nekiribana. Xwezî min bêemriya te nekiribana. Û êdî îmanê bênê, baweriyê bi Xwedê bênê û peyre we emîle salîhen emelê salih bike û sima peyre îhteda li ser riya rast jî hîdayet bibe dewam bike. Erê. Bêguman ez ji bo wî kesê ku poşman bibe, bawerî bîne û karê qenc bike, paşê dê riya rast de here, pir bexşîner û tobepêjirîn im. Ez zaf bexşîner im, yanî dibexşênim û tobepejirîn im, yanî ez tobê qebûl dikim, tobepejirîn, yanî ez tobê qebûl dikim. Ev çi? Êdî Xwedê Teala ji Mûsa re gotibû çi? Were çiyayê Tûr. Ji Xwedê Teala ji wê ji we soz dabû werne çiyayê Tûr Sîna, ez ê li wê derê Tewratê bidim te. Kitaba xwe Tewratê bidim. Îdî wextê ku Xwedê Teala jê re got Hezretî Mûsa bi lez, ecele hat. Got û qewmê xwe werin. Hezretî Mûsa got Xwe Teala emir kiriye gerek ez zû ez herim li pey emrê Xwe Teala. Gava îdî zû çû Xwe Teala got ya Mûsa ji bo çi tu wiha zû hatî? Îdî wê bêjî. Wa ma e'celeke an qewmike ya Mûsa. Ey Mûsa çi tiştî wilo te kir ku tu ecele bikê, tu bi lezê werê û tu zûka werê tu qewmê xwe bihêlê. Ey Mûsa ji bo çi yanî çi tiştî tu dayî lezandin? Çi tiştî tu bi lezê xistî û te qewmê xwe hişt? Qale, Hezretî Mûsa got ji Xwedê re got, Hum ûlaî ala eserî, got ew jî li pey min in, ji ser şopa min in tên. Wa eciltu îleyka, min ecele kir, ez hatime bal te ve min lezand, ey Rebbê min, Rebbî, ey Rebbê min, lîtarza, ji bo ku tu razî bibî. Ji vê ayetê em çi fêm dikin? Lazim e emrê Xwedê Teala em bi lez bikin. Em dereng nêxin. Yanî Xwedê Teala emrê me tiştek kir. Tiştek emrê me kir. Got filan tiştî bike. Ger em bilezînin. Em nebê deka bêhna fereh. Bêhna fereh di emrê Xwedê de çênabe. Lazim e em emrê Xwedê Teala bê ser sira ser çavan. Weke Hezretî Mûsa çilo lezand, lazim e em jî bilezînin. Bixwîne. Ey Mûsa! Çi tiştî tu bi hêlebezî xistî û got te qewmê xwe ji paş ve hişt û tu hatî? Mûsa got, Ew li pey min in, dê bigihêjine min. Xwedayê min, Xwedayê min bi bal te ve min lez kir da ku tu ji min razî bibî. Û hinek însan jî sêda mesela me bê diçine bajêr, me bê îşekî wa derketiya. Wextê kêlika nîvro tê de kêlika esrê tê. Ji dêla we mesela bê em ê ka em ê çin mêja xwe kin, em ê pey îşê xwe kin. Bê ka em ê ewil îşê xwe kin, halbukî mesela ku ewil mêja xwe bikin Xwedê Teala îşê we daha bêtir Daha bêtir rast. Yanî vê jî îşe kin ewlo. Dibê ka ewil em îşê xwe bikin, bi bêna xwe re em ê li mêja xwe kin. Ê li me jî îşek a, ser çava îşê xwe bike tamam. Ê li me jî îşek ji îşê te ya. Ê wî îşek daha ecele ya. Îşê te bila mênê siba. Nebû nebû bila saetekê dereng bê. Ama li mêj çênabê got li mêj wext derbas bû yan li mêj sar û lo ji tehm derket, tehm sar bû ew îş çênabê. Li mêj jî îşek e yanî. Li mêj ne ew Wilo bi çavê çi em li mêjê dimêzeynin? Weke li mêj yanî çerezek e, fêkiyek e. Em bixwin jî dibê, nexwin jî dibê. Te dît gida, nan û av ji bedenê re ferz e, mecbûrî ye ne wilo? Lê van çereza, fêkî tu dixwazî bixwe, tu dixwazî nexwe, ne mecbûrî ye. Nan û av, gida, xwarin yanî ji bedenê re mecbûrî ye. Lê fêkî di heke zemanê me hebê mo fêkî jî pey xwarinê re dixwê, çakê vedixwê. Heke zeman nebê mo wê çayê nabixwê, ne mecbûrî ye. Em li mêjê jî bi wî çavî lê dimêzênin. Ya de heke me firset dît em ê li mêj kin. Heke zemanê me hebû em ê li mêj kin, heke nebû de tişt nabe. Em bi wî çavî gere lê nemêzênin. Yanî li mêj nebê nabe, gere hebe. Qale, De piştî ku Hezretî Mûsa li pey emrê Rebbê xwe hate ser çiyayê Tûrûsîna ku êdî wê xwe Teala Tewratê bidê de, çil rojî Wê li wir çi rojî man jî ne Ha çi rojî li wê dirê man. Di pey wê re qewmê wî ê got mayî çi kirin? Got wela got ma heya Mûsa vegerê. Ê got ma nexwe em çi kin? Em mêne betal. Got em ê xwedakî xwe çêkin. Bizina. Hezretî Mûsa mucîzê wî dîtin. Û dîtin ku Hezretî Mûsa, Xwedê Teala ser destê Hezretî Mûsa wan ji Fîrewn xilas kir û behr ji wan re qelişand. Û gezo û teyrê sûsk da wan, goştê teyra anî ji wan re. Ev qe mucîze bi destê xwe dîtin. Got dê êdî li vir bin heya ez herim çiyayê Tûr û Sîna ji we re Tewratê bênim. Xwedê Teala wê Tewratê bidê. Di vî 40 rojî de qewmê wî çi kir? Zêr mêrê ku bi wan re hebûn, zêrê xwe helandin, heykelê golikekê jê çêkirin, Samirî ji wan re çêkir. Samirî ji wan re heykelê golikê çêkir û got dewla ev Xwedayê me ye. Got ev Xwedayê me jî û Xwedayê Mûsa jî ye. Yanî me hol qasî jî bêaqilî û nankorîtî nabîne wilo. Qala Xwedê Teala jê re got, Fe inna qed fetenna qewmeke min ba'dike. Ya Mûsa, di pey te re Me qewmê te, yanî piştî ku te hatiya, me qewmê te îmtîhane kir. Wa azalehum Samirî, Samirî ew jî şexsek bû û Samirî wan ji rê derxist. Li ser vê yekê Rava xwe tane jê re got ku wela Samirî qewmê te ji rê derxistiya û me wan îmtîhane kir. Feraca'a Mûsa îlâ qewmihî gazbana. Mûsa li qewmê xwe vegeriya û wilo hêrs bûa, qeheriya, adiz bûya, esîfen û dilşikestî û adiz, qale ji wan re got, Ya qewmî! Got, Ey qewmê min o! Yanî zehf hezinî bû. Elem ye'idkum rabbukum we'den hesenen, Ma qey Rebbê min we'deke xweşik, sozeke xweşik bi we re nedabû? Yanî Xwe Teala sozek dabû bi we re gotibû çi? Werine serê çiyayê Tûr ez ê Tewratê bidime we. Ya mezin Xwe Teala şiyandiye ji me re got Tewratê bidê, hûn radibin çi dikin? Hûn îbadet ji golkê re dikin. Afa tala aleykumul ahdu, yanî ma qey zehf zeman kete navbera min û we de. Yanî ez ne zemanekî dirêj e. Yanî ev 40 rojeka min ji we qeriyayê ma di nava 40 rojî de îdî hûn ê ji rê derbikevin. Wana 400 500 sal ketin bikeve navbera navberê de Xwe Teala ji miletekî re pêxemberekî bişênê û peyra ew pêxember bimrê û kîtaba wî jî li meydanê nemênê û 400 500 sal bikevin navberê de û êdî însan ji rê derbikevin em ê bin normal e. Yan Pêxember hê di nav wa de ye. Nav zemanekî hindik e ji wa qut bûye û ji rê derketine. Yanî goma qey ev zehf e ji wa qut bûma û ji rê derketine. Afatala aleykumul ehdu ma qey zemanê navbera min û we zehf dûr dirêj bûye. Em yan jî aradtum hûn dixwazin en yehille aleykum xezebun min rabbikum qey hûn dixwazin ku ji cem Rabbê we Xwe Teala xezebekê bi ser de we bişênê. Feaxleftum mew'idî Feaxleftum mew'idî We soza ku bi min re dabû we şikand we xira kir. Te dît gerek qewmê wî jî pê re çûbana. Ê li pey neçûn. Ger ew jî pê re çûbana serê çiyayê Tûr qewmê wî neçû. Û ger hûn bihatana çima hûn nehatin? Yani Tamam. Haydi kurmancıya bixwîne. Xwedê got, Piştî ku tu ji wan qetiyayî me gelê te ceriband. Samirî ew ji rê birin. Li hemberî vê yekê Mûsa bi hêrs û xemgînî li gelê xwe vegeriya û ji wan re got, Hey gelê min, erê ma erê ma Xwedayê we peymaneke rind nedabû we? Peymaneke rind, yanî sozeke rind, we'deke xweşik ma ji we re nedabû ku ew we'da qenc ku Tewrat e. Ez ê Tewratê dima we. Erê ma ew dem, yanî 40 roj ji we re pir dirêj hat. Yan jî ma we xwest ku ji Xwedayê we ezabek li ser, xezebek li ser we bibarê. Vêca ji peymana ku we dabû min, hûn vegeriyan. Erê ew soza ku bi min re jî dabû we gotibû te here em ê li pey te ve werin û hûn li pey min nehatin. Te here em ê li pey te werin. Hezretî Mûsa got ez emrê Xwe Teala zû pêk bênim, Xwe Teala gazî min kiriye ez ê zû çim. Ê qewmê wî xwe mijûl kir, nehatin. Xwe birde wê de eliqandin û neçûn. Qalû miletê wî jê re got, Ma exlefne mew'îdeke bîmelkîne. Yanî eva ku me muxalefet te kiriye, me soza xwe şikand, em li pey te nehatine, em ne di destê xwe de bûn. Yanî weke em ne bi îrada xwe, ne bi riza xwe em li paş man. Yanî wî sûcî ser xwe din alîkî. Welakin hummînna ewzara min zînetil qewmî, me hinek bar ê van zêr û zêrê qewm ê milet, xweşikatiya qewm yanî vî zêrê di nava wa de me wî hilgirt, feqezefnaha, Me çi kir? Me avête nav agir de me heland, me tev ew zêrê bi me re bê çi zêrê bi me re hebû, me wî zêrî me heland û fekezalîke elqe Samirîyû, Samirî jî zêrê bi xwe re wî jî avêtin kirine nav de û helandin. Êdî çi kir? Feaxrece lehum iclen ceseden ji wan re Cesed weke heykelê golikekê çêkir. Heykelek çêkir. Lih û xuwarûn û ûrûr ji wê golikê çû yanî deng. Wilo bi hawakî wilo sîstemeke wilo çêkiribû gava dida ber bayê yan tiştên jê dikirin deng jê diçû. Ma vêga ana tiştek li vê dê bê, firaxek li vê dê bê, boriyek li vir bê, tu lêxê destê xwe wê dengek ji wê boriyê, ji wî tiştî, ji wê firaxê, ji wî galonî wê dengek herê nino. Yanî hawakî wilo çêkiribû gava te destê xwe bidanêna deng jê diçû. Erê. Feaxrece lehum iclen ceseden. Samrî ji wara ji wî zêrê wan golikek çêkir. Lih û xuwarûn wilo deng jê re hebû. Feqalû gotin ji hev re, van Benî Îsraîliyan ji hev re got ku haza îlahukum we îlahu Mûsa, ku ev îlahê we jî ye û îlahê Mûsa jî ye, fenesiya, Mûsa îlahê xwe li vir ji bîr kiriye û çûye. Bixwînim. Gelê wî jê re gotin, Em ne bi vîn û hêza xwe ji peymana ku me dabû te vegeriyan. Lê belê hinek zêr û zînetên xelkê li cem me bûn, vêca me avêtin êgir. Her wiha Samirî jî çi li cem hebû avêt. Samirî ji wan re peykereke golikekê çêkir. Peyker yanî heykel. Çêkir ku xwedî orîn bû. Dema berê wê bidaya bayê, mîna golikekê dioriya. Vêca Samirî û peyrewên xwe ji wan re gotin, Ha, ha veya Xwedayê we û Xwedayê Mûsa. Ha vaya Xwedayê we, ha vaya Xwedayê we û Xwedayê Mûsa. Lê belê Mûsa ew ji bîr kiriye. Yanî Mûsa Xwedayê xwe vê de ji bîr kiriye. Êdî Xwe Teala dibêje, mesela got ev Xwedayê we ye û Xwedayê Mûsa ye, Mûsa Xwedayê xwe li vir ji bîr kiriye û çiwa. Êdî Xwe Teala reda wa dike, dibêje efela yerewne ma qey nabînin evan mileta, ev însan, ev ben Îsraîlî ma qey nabînin ella yerci'u îleyhim qewlen ev golik ti gotinekê li wan venagerênê Wela yemlîku lehum zarren wela nef'en. Ne zerarekê dikarê bidê wan û ne menfîetekê karê bidê wan. Yanî ê ku nikaribê xeber bidê, îştexaliyê li wan vegerênê, caba wan bidê û ne karibê zirarekê, ne karibê feydekê, menfîetekê li wan bikê, ka bi kêrî Xwedatiyê tê? Erê, erê ma ew nabînin ku ew peykerê golikê hîç ne dikare bersiva gotina wan bide û ne dikare zerarê ji ser wan bide alî û ne jî dikare feydeyekê bide wan. Wexta ku Hezretî Mûsa çûbû çiyayê Tûrûsîna ku Xwe Teala Tewratê bidî da, birayê xwe yê Harûn jî Li danîbû ser serê wan gotibû tu guhdarê wan ba, li pey min guhdarê wan be da qena xirabîna nekin tê ji wan re tê bêjê ê biya Hezretî Harûn jî nekirin ji xwe kar kirin ku Harûn bikujin. Harûn ji wan Hezretî Harûn ji wan re got yanî hindik mabû ku wî bikujin. Îdî behsa Hezretî Harûn bikê. Weleqed muheqeq qale lehum Harûnu min qeblu Beriya ku Mûsa vegerê, Harûn ji wan re gotibû, Ya qewmî! Ey qewmê min o! Innema futintum bîhî Hûn bi vê golikê hûn ji rê derketina. Yanî hûn ji rê derketina. Ev xwe Teala we bi vê golikê îmtîhane dike. Yanî ka ev golik çawa wê bê Rebbê we ya aqilê xwe bişixulînin. Ev îmtîhane ye. Ve inne Rabbekum er-Rehmanu Rebbê we Rehman e. Ew Xwedayê ku rehma wî heye. Qenciyê li we dike. Fettebi'ûnî Bibine tabi'ê min, li pey min werin. Ve atî'û emrî îtaiya emrê min bikin. Bixwîne. Bêguman hê berî Mûsa li wan vegerê, Harûn ji wan re got, Gelê min, gelê miletê min. Gelî miletê min. Hûn bi vê golikê hatine ceribandin. Bêguman Xwedayê we ew Xwedayê ku Rehman e. Na xwe bidine pey min û bi gotina min bikin. Qalû, milet got ji Hezretî Harûn re, Len nebraha aleyhî akifîna, got em dev jê naqerin. Em ê li ser îbadetê vê golikê em ê bisekinin, em ê ji vê golikê re îbadet bikin. Heta yerci'a îleyne Mûsa, heya Mûsa li me vegerê. Heya Mûsa li me vegerê jî got em ê îbadet jê re bikin. Belê. Jê re gotin, Em qet dev ji perestina golikê bernadin. Heyanî Mûsa vegerê nav me, em ê li serê berdewam bin. Em ê li serê berdewam bin. Qale ya Harûnu, Îdî Hezretî Mûsa hat ji birayê xwe yê Harûn re got, got, Ey Harûn, ma mena'eke iz ra'eytehum zallû? Yanî te wan dît ku ji rê derketina te çima tu nebûyî mani'ê wa? Kê nehişt ku tu ji wa re bêjê û tu bi destê wan bigirê ku neçin îbadet ji golikê re nekin? Bila tu bûbane mani'ê ji wa re. Bila te nehiştana. Kê nehişt ku tu nehêlê? Qale ya Harûnu ma mena'eke iz ra'eytuhum zallû ella tettebi'enî Hezretî Mûsa ji birayê xwe re dibêje ma qey tu nabê tabi'ê min afa aseyte emrî qey te bêemriya min kiriya qey tu bêemriya min dikê qey tu li pey min nayê tu gotinên min qebûl nakê Belê. Bêje. Piştî ku Mûsa vegeriya nava wan, ji birayê xwe Harûn re got, Ey Harûn, çaxê te dît ku ew ketin rêşaşiyê, ew çi bû nehişt ku tu wan ji riya wan degerînî? Dagerînî, degerînî. Meyse got. Yanî çi tiştî nehişt ku tu wan ji riya wan ya şaş vegerînî? Meyse. Erê. Got li pey min werî. Erê ma tu li ber fermana min rabûyî? Yanî ma tu li ber fermana min rabûyî. Ev çû. Qale Hezretî Harûn got ji Hezretî Mûsa re got, Yebne umma, ey lawkê lawê diya min, yanî ey kurê diya min, la te'xuz bî lihyetî wela bî ra'sî, bi pora min û rihê min û serê min negire. Hezretî Mûsa hengî adis bûbû, hat riha birayê xwe pora wî û serê wî kişkişand, yanî adis bû. Yanî te çima Te hişt govane îbadet ji golikê re bikin û te wan nevegerande ser riya rast, te wan ji riya xerab te dernexist, adiz bû. Mesela Hezretî Mûsa ne ser xwe adiz dibe. Li ser ku miletê wî ji riya Xwedê derketiye û Harûn jî, birayê wî Harûn jî di nav wadê û tiştek nekiriye, hê îfadê wî negirtibû. Pê de adiz bû. Mana ne tiştekî wilo hesanî ye. Îdî Hezretî Harûn got, Ya kurê diya min, la taxuz bî lihyetî wela bî rasî, bi riha min û serê min nekişkişêna. Innî xeşîtu, ez tirsiyam, en teqûle got tu bibêjî ferreqte beyne benî Îsraîl, te firqet kirina bena benû Îsraîliya de. Yanî min ji wan re got, min dê nayê de biya min nakin, wê bûbane du grûb, wê bi hev ketana. Tê hatane jî tê ez tirsiyam got bêjî wela te benû Îsraîlî te kirine du firqet. Te firqet kirina bela wan. Û welem terqub qewlî û gotinê min. Tu li hêviya gotinê min nesekinî. Tu li hêviya gotina min nesekinî. Erê, tê bigotana welat te firqet kirina bena Benû Îsraîliya de û tê adiz bûbana, Welem terqub tentezir qewlî fîma raeytuhu fî zalîka. Welem terqub tentezir. Muxatab welem terqub. Tu li benda gotinê min nesekinî. Yanî te îfada min negirt. Te gotbana tu li benda gotina min nesekinî. Ha. Ka kurmanciya wê bixwîne. Harûn jê re got, Ey kurê dayika min, riha min û pora min mekişîne, yanî nekişêne, bi rastî ez ditirsiyam ku tu bibêjî te dubendî, yanî qutbûnî xiste nava. Dubendî yanî firqet. Du bend yanî du firqa. Xistiye nava zarokên Îsraîl û tu li hêviya gotina min nesekinî. Baş çênebû. Harûn dibêje tê gotivana min re tu li hêviya gotina min nemayî sekinî. Yanî Hezretî Harûn ji birayê xwe re dibêje dibê tê bigotane tu benda min nesekinî. Erê belê se. Min bi wan re têkoşîn bikira yan min wan bihiştene ez bihatama bal te, ez ji te ditirsim tu li min lome bikî, bibêjî, Çire te komela Benî Îsraîliyan ji hev xist, ji hev de xistin, te bi gotina min nekir û tu li benda min nemayî. Tê tê ji min re bigotana, heger min zêde bi ser wa de ketama û min wan re mucadele kiribana û yan ez hatima me pey te, min mesela heta min ji te re bigotana û firqet ketibane navbera wan de, tê ji min re bigotana wele çi? Te wan jev qut kir, te wan kire firqa û te bi gotina min nekir û tu li hêviya min nemayî. Yanî min li wan şîret kir lê guhdariya şîretê min nekirin. Û ez bi şer û zor bi ser wan de neçûm. Lewra Mûsa jê re gotibû Wela tettebi' sebîlel mufsidîn. Wextê ku Mûsa çûbû ji birayê xwe re gotibû Li pey riya xiraba neçe. Heta ez vegerim tu nehêlê di nav wan de tu tevdanekî peyde bibe. Gotibû nehêle fitne û fesadî di nav wan de çêbibe. Ewan bi hêza xwe ji min qewîntir bû û got qeweta wan ji em zêdetir bû. Min nikarîbû. Min ji wan re got lê min hew karîbû. Gotina wan serdestiyan bû. Lê di ayeteke dî de dibêje çi? Innel qewme staz'afûnî dibê qewm ez zeîf dîtim we kadû yeqtulûnenî hindik mabûn min bikujin. Yanî Hezretî Harûn tiştê ji destê wî hat kir. Ew yekî tenê bû û milet hemî xwe kiribû yek wî zeîf dîtin, bêqewet dîtin hindik mabû wî bikujin. Erê. Erê û di ayeteke dî de dibêje çi? Fela tuşmit biyel e'da Divê dev ji min berde li ber çavê neyaran min perîşan neka yanî yanî min fedîkar dernexa. Min ji pêr çavê milet va neyar va min pîs neka. Da ku bi min nekin. Zehf bela xwe li birayê xwe xist. Erê. Nas. Naxwe mana welem terqub qewlî tê ji min re bigotana wela tu li benda gotinê min nesekinî. Te biya min nekir. Yan jî em karin halo bêjin welem terqub qewlî Hezretî Harûn dibêje gotinê min feyde nekirin. Ew mane dibê ku lê kevî. Qurtubî mi de. Qurtubî. Ji min re baş çênebû. Çira tu te komela Benî Îsraîliyan ji hev xistin, te bi gotina min nekir û tu li benda min nemayî. Erê, te bi gotina min nekir û tu li hêviya min Hazretê Musa Hazretê Harûn ji Hazretê Musa re dibêje dibê min hal û kirbane tê gotibane tu li hêviya min nemayî sekinî. Erê. Erê yanî te te bi hêviya min hişta. Belê se. Belê ew mane ji lê dikeve. Nê ka mane nedî ji lê dikevin nakevin. İnşallah hevalê me wiha hinekî dûvdirêj çêbin inşallah hevalê me aciz nabin. Em lêborîna xwe ji hevala dixwazin. Carna wiha dûvdirêj çê dibê em naxwazin ji bo ku mesele ji qut nabe em naxwazin meselê jî di nîvî de bihêlin loma em hinekî dûvdirêj dikin. Bila hevalê me heya wa jê hebê me bibexşînin. Behsa Hezretî Mûsa înşallah îro diqedê, xilas dibe. Me xwest xilas bibe. Mana got dibêje sêda ey lem tentazir ahdî we qudûmî fetereku Mûsa summa aqbala ala Samirî. Erê tamam. Tu li benda min nemayî. Te ji min re bigotene çima tu li benda min nemayî û tu li hêviya gotinê min nebûyî. Êdî rabû min jî min hêviya te bihişt. Min hew kar bû yanî ji qeweta min der bû. Qale êdî Hezretî Mûsa dev ji birayê xwe yê Harûn qeriya. Wextê ku îfada wî girt û Hezretî Harûn îfada xwe da heq dayê da, êdî berê xwe da Samirî. Qale jê re got fema xetbuke ya Samirîyû. Ey Samirî, yanî te çi sinet kiriye? Îşê te çi ye? Yanî ma te çi kiriye? Te çima halo kiriye? Yanî te çima wiha kiriye? Yanî ev çi hal e? Ev çi sineta te kiriye? Qale Samirî got, Basurtu bîma lem yebsuru bîhî. Got, Tiştê ku milet pê nizanîbû min pê zanîbû. Tiştê ku milet, qewm, pê nizanîbû min dîtiye heya min jê heye. Feqebastu qebzeten min eserî resûlî. Min hinek ji gotina Resûl min girtin. Fenebestuha û min dev ji wan gotinê Resûl min qeriya. Ya li vê dirê dibêjê li gorî vê tefsîrê Hezretî Cebraîl hatiya li ser hespekî dera gotê de dimeşiyaya axa binê lingê hesp Hinekî kulmek ji wê axa binê lingê hesp girtiya û avêtiye ser wê golikê û wek ew golik nîvrihek, weke dengek jê diçû. Wek dibê nîvrihek yanî tu lê mêzênê yanî mo bê qey yan weke rastî golikek e. Got min kulmek ji wê kulma binê axa Cebraîl min girt fenebestuha Min wê avêta ser wê golikê, wê golika goştzêr çêbû û wekezalîke sewwelet lî nefsî, nefsa min wilo ji min re li ber çavê min ev sineet xweşik kir. Û milet jî ji me re got go ka milet jî Benûsraîliya jî ji min re got go ka îlahekî me çêka, heya Mûsa vegerê bila îlahekî me hebe. Wan jî ji min re wilo got û li ber çavê min jî malûm e şeytan her tim xirabiyê li ber çavê milet xweşik dide nîşandan. Ji wan re wilo xweşik dike. Lê di ayeteke dî dibêje çi? Fezeyyene lehum şeytanu a'malehum. Dibê şeytan. Emelê wan li ber çavê wan wilo xweşik dike, avzêrî dike, spehî dê nîşandan. Ji xwe şeytan malê xwe yê pîs di embalaja xweşik de nefiroşê nikarê bifiroşê. Tu dît mal çiqa pîs jî bê lê wextê ku embalaja wê xweşik bê însan zû têne xapandin. Here dikanê ev tiştê zarokan, ev çiqolat û miqolatê tiştê ku zarok dixwin axleb Hemî zit pakêtka wan naylonka wan wilo xweşik a. Kêfa zaroka jê re tê. Wilo li ber dikanê ne, li ser masê ne, pêşiya wê ne, zarok tên çava dikevin ama dirajinê de dixwin. Got ambalaja wan wilo sade bane a na xweşik bane, na spehî bane, zaf wilo îştîha zaroka nedikişand. Ambalaja wan jî xweşik a, kêfa zaroka jê re tê. Erê. Şeytan jî eynî wilo malê xwe yê pîs di ambalajeka xweşik de difiroşe. Êdî Hezretî Mûsa wê ceza bigîra. Ka kurmanciya wê bixwîne. Samirî got, Ya ku wan pê nizanîbû min pê dizanî. Vêca min hinek ji zanîna pêxember wergirt, paşê min ew bi ser guhê xwe ve avêt. Her wisa nefsa min ew kar ji min re çêkir û ji bo min xemiland, yanî xweşik kir. Mezin jî li gorî vir got bêje ka li Qurtubî mêzina Îmamê Qurtubî çi dibêje? Feqebetu qebze. Feqebastu qebzete min eseri Resûlî Samirî got, Ya go wan pê nizanibû min pê dizanî. Vêce min hinek ji zanîna pêxember wergirt Nabê ax. Hinek zanebûn û ilmê pêxember min girt, şîretê wî, lê paşê min ew bi ser guhê xwe ve avêtin. Yanî min biya wan şîreta, min biya wan waza min nekir. Ne behsa axê dikê, axa bin lingê hesp. Bi ew tiştê ku min dîtî jî qey Cibrayîl dibîne sêde dibê qale Samîrî û mucîben li Mûsa dibê ya basartu basurtu bima lem yebsuru bih yanî raeytu ma lem yeraw raeytu Cibrîl aleyhîsselam ala fersin Min Cebraîl li ser hespekî dît. Feqebazu qebzete min eser Resûlî di feelqî fî nefsî. Min bi çav Cebraîl, mezin e xwe teala wî wilo îmtîhane kiriye. Bi çav Cebraîl dikeve. Ê Cebraîl ji dêla ku îbretê jê bistêne. Ji wê dîtina Samirî, ji wê dîtina Hezretî Cebraîl ku li ser hespekî wilo xwe kiribû şiklê li ser hespekî dimeşiya. Ji dêla ku ji wê îbretekê bistêne, ê radibê ji axa bin lingê hespê wî têne û bi ser golikê de dike golik ku weke nîvrehekî dikeviyê de û jî dibê wela vî îlahê we ye. Lê îdî mane netîceyê nakevin. Feelqî fî nefsî en eqbaza mîn eserihî qebzeten fema elqeyt. Feulqiye fî nefsî wilo kete dilê min de ku ez bavêjimê de. Belê. Fema elqeytuhu ala şeyin illa sara lehu ruhun we lehmun we demun felema se'el. Navêtane ser çi wilo birih diket, goşt û xwîn pê diket. Felema se'eluke en tec'ale lehum îlahen zeyenet li nefsî zalike felebestu. Erê wextê ku êdî wan jî min xwest ku îlahekî me çêka, nefsa min jî li ber çavê min xweşik kir, min jî rabû ji wan re çêkir. Erê. Qale Hezretî Mûsa jê re got, Fezheb, got here, got ji vî bajarî derkeve. Ji vî bajarî here, fe inne leke fil heyatî, ji te re heye heyatî sax bê, en teqûle la mîsasa, kes bi te ve eleqedar neke. Yanî tu ji nav milet here, dûr bikeve, nêzîkî min nebe û bila kes jî dest nede, ne kes bi te re eleqedarê bike, ne tu kes bi kesî re eleqedarê bike. Ve inne leke mew'iden len tuxlefehu. Ji te re we'dekek heye, zemanekî heya wextekî tu ji wî ezabî paş nakevê. Yanî tê heya bê xwe teala bê çiqa cezayê te bê çiqa xwest tê wilqasî cezayê xwe tê bikişênê. Wek kurmanciyayê bixwînin. Mûsa ji Samirî re got, De here biqeşte ji vir. Êdî cezayê te heyanî tu li dinyayê bijî, yanî tu heyata xwe berdewam bikî, tu dê bibêjî ne ez têkilî kesî dibim û bila tu kes jî têkilî min nebê. Bêguman ji bo te, yanî ji bo ezabwergirtinê civanek heye. Ezabê te heta wextekî ye. Civan yanî heta zemanekî ye. Heya ku her tu jê nayê vederkirin, yanî jê nayê. Heya ku her tu jê nayê vederkirin, yanî tu ji wî zemanê xwe ji heta ku bi xwe talebê çiqa ezab xwestiye bidê te, tu ji wî wextê xwe tu dernakevî. Li vî mebûdê xwe binêre. Ew ê got te ew ê got te xwe dabû ser perestina wî yanî te jê re îbadet kir. Ez sond dixwim ku. Em ê wî bişewitînin, paşê em ê xweliya wî bavêjin deryayê. Ha got Deyîdî vê xwedayê got te ji xwe re çêkiriye vê golikê got te ji kere Deyîdî ne mêzin ez ê wî çilo şewitînim. Em ê xweliya wî jî em ê bavêjin nav behrê. Yanî got xweda bê ma yek karê zirarê bidî. Aha va ye hûn dibê xwedayê me ez ê wî bişewitînim. De heke xwedayê bira nehêle ez wî bişewitînim. Kam sekna. Piştî ku Nebî Mûsa guhdariya bersiva Samirî jê re wiha got, Êdî tu ji vir here, ji ba min dûr bikeve. Bi rastî ji vir û şûn ve di jiyana vê cîhanê de ji bo te ev ceza heye. Tu rastî kê werî jê re bibêje nêzîkî min nebe. Destê xwe bi min nekin, lewra Xuda wisa cezakî dabû wî, eger ewî destê xwe bi yekî bikira yan yekî destê xwe bi wî bikira, herduwan jî ta digirtin. Yanî bi nexweşiya tayê digirtin. Êdî tu kes nêzîkî wî nedibû. Xwe Teala wilo cezakî wilo dabû, ne wî karîbû dest bide hineka, ne hineka karîbû dest bidî da. Yanî cezayê wa wilo bû. Got dest dabane hev, nexweşî bi herduwa diket. Ewî bi xwe jî gazî dikir digot, Nêzîkî min nebin. Wî bi xwe gazî dikir ha. Min en teqûle la mîsase lî. Wî bi xwe dibakir digot, Guh nedine min. Dest nedine min. Çimkî wextê guh neke destê xwe dabane wî, laşê wî dikete tayê de. Nexweşî eziyet didît. Yanî nêzîkî min nebin. Samirî vî hawayî jina mirovan vediqetiya û diçû çola. Û di nav cenawiran de, di nav heywana de dijiya. Heta vî hawayî mir. Nebî Mûsa jê re wiha jî got, Ji bo te li axiretê jî ji aliyê Xuda peymana cezakî heye. Ev cezayê tê dinyayê ye, cezayê li axiretê jî ji te re heye. Wê Xuda ew ê peymana te qet para nede jî. We inne leke Fe inne leke mew'iden len tuxlefehu. We'deke dî jî ji te re heye, yanî cezayekî dî jî li ba Xwedê heye ku tu ji wî cezayî nikarî xwe bidê paş. Û wenzur mêzêne îla îlahike lezî, li wî îlahê xwe mêzêne ew ê ku zalta eleyhî akîfen, te jê re îbadet dikir, ji xwe re lê mêzêne, lenuherrîqennehu em ê wî bişewtênin, summa lenensîfennehu fil yemî nesfen, em ê xweliya wî li nav behrê em ê bela kin. Innema Hezretî Mûsa dibêje Innema îlahukum Allahu îlahê we Allah a. Xwedayê we Allah a. Ellezî la îlahe îlla huwa. Ew ê ku ji wî pê ve ti îlahê dî nînin. Û wesî'a kulle şeyin ilmen ilmê wî hemû tişt Zetim kiriye, dorpêç kiriye. Yanî heyja Xwe Teala ilmê Xwe Teala bi hemû tiştî zanibûna wî bi hemû tiştî heye. Eva ê ku heya wî ji hemû tiştî tune be û ne yekî bi tenê be û ilmê wî bi hemû tiştî zetim nekiribe, dorpêç nekiribe û kêrî îlahtiyê nayê. Îlahê we Allah a. Bixwîne. Mûsa ji qewmê xwe re got, Bêguman îlahê we bes Allah a. Ew ê ku ji wî pê ve tu îlah tune ye. Zanîna wî her tiştî dorpêç kiriye. Zanîna wî her tişt dorpêç kiriye. Belê. Qediya. Mesela Hezretî Mûsa di vî sûretê de înşallah xilas bû. Az siba. Behsa ummeta te dît. İnşallah di dersê din em ê xilas bikin. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê Rebbin û Rebbê alemê.